Silav, êvar baş, roj baş, hevan no hêvîdarım hûn baş in. Îro mijara me dîsa em vê pêvajoya nû ku li Tirkiye dest pê kiriye ku di nava Kurdan de heyecan neafirandiye em ê vê nîqaş bikin, sohbet bikin. Ka sedem çi ye li Tirkiye piştî demekî ew qas dirêj, şer û pevçûnên giran êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirkiye ji nişkeva li ser devê Devlet Bahçelî dest bi pêvajoyekê nû kir. Çûna wî li cem rêzên Dem Partiyê bû sedemê destpêka vê pêvajoyê. Lê problem çi ye? Vê pêvajoyê di nava Kurdan de heyecanek wisa mezin neafirand. Çünkü Kurd şikestîne, xeyîdîne, hêviya wan şikest, bi hêviyên Kurdan hate lîstin di dema xwe de. Belkî jî sedem ev e. Pir gelek sedemên din ên dîrokî jî hene. Mirov hemî dikare bide berhev. Çi bû sebeb ku Kurd ew ji vê meselê dûr in, bawerî bi Tirkan nayînin, bawerî bi rêveberên dewleta Tirkiye nayînin. Gelo çima ji nişkeva dewleta Tirkiye hewciye dibîne xwenezê Kurdan bike. Behsa heqê wan jî nekiriye. Behsa heqê Kurdan nekiriye. Çünkü di serê wan de heqê Kurdan nerewa ye. Yani Kurd mafên netewî heq nakin. Ew bi çavên kesayetî li Kurdan dinêrin. Yani netew tune. Li Tirkiye tenê yek netew heye ew jî netewa Tirk e. Ev li gorî destûra vingehîn wisa ye, qanûnên wan wisa ye, tevgerên wan wisa ne. Ji ber vê yekê ez îro ricam ji we ew e hevalên ku bixwaze werin tevlî weşanê bibin, werin heta niha me mîvan anîn, rojnameger anîn, akademisyen hatin tevlî vê kanala me bûn, siyasetmedar jî axivîn. Lê ez dixwazim cih bidim we ka hûn kesên ku bi rojane, bi mehane li me temaşe dikin, fikrê xwe beyan dikin bi nivîskî, ka hûn çi difikirin? Dewleta Tirkiye çi qas samîmî ye di vê pêvajoyê de. Ev pêvajo gelo heyecan dide we nade we. Tiştê ku Kurd wenda bikin çi ye, tiştê ku Kurd wenda nekin çi ye. Yani pêvajo were destpêkirin çi ye, ney destpêkirin çi ye. Dewleta Tirk gavên destpêkê ku bavê jê wê çi bib. Hemî van tiştana eger hûn werin tevlê me bibin em ji xwe re sohbet bikin pir xweş dibe. Eger hûn hatin hûn nehatin ez ê peyamê wê jî bixwînim. Min çend û çê ji we re amadekirine. Niha min ji we re lînk şand. Ez car di lînk ji we re bişînim. Heta ku hevalek, du heval, sê heval, heft heval feq nake. Werin vê derê ez nûçeyên ku min ji we re amade kiriye ji we re pêşkêş bikim. Li Tirkiye zanin ne tenê krîza aborî, krîzekî exlaqî jî heye, krîzekî ruhî jî heye. Ji alî ruhî ve li Tirkiye şikestinek çêbûye. İnsan hevûdû dikujin, însan êrişî hev dikin, însan tijîne, bihêrsin, kîn û nefret di dilê xwe de dihewînin. Ev hemî sebeb çi ye? Çima atmosferekî wisa niha li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê serdest e? Hemî van tiştana em ê ez ê ji we bipirsim. Çünkü ez qîmetê didim fikrê we, nêrnên we. Mesela li dîlokê çi biye? Li dîlokê camêrek, bavek normal bi helê xwe de xwedî çar zarokan e, hevjîna wî heye. Rabiye sê keçî xwe ye, kurekî xwe ye, yani tiştekî pir ecêb. Mesela ji we re bixwînim. Çar zarokê xwe kuştiye, pir pişra jî çûye xwe kuştiye. Yani xêr e, çima însan dikeve nava vî haletê ruhî ye? Gelo mesele aborî ye, gelo bav nikarin êdî bersiv bidin zarokên xwe, pêdiviyên zarokên xwe bînin cî. Gelo weke protesto dixwazin xwe û malbata xwe bi temamî ji holê rabikin. Ev awayekî protesto ye yan psîkolojiya wan serûbin biye. Madem ki psîkolojiya wan serûbin biye, çima dewlet xwedî li hemaletiyê xwe dernakeve? Çima ev însanana mirov nagire, nabe, naxe malek taybet yan jî cihê ku têda bikaribin ji nû ve werin qezençkirin, rehabilitasyon navendên wan. Vana hemî problem in. Mirov însanê wisa bixe nava civakê, cîranê mirovan bin, dostê mirovan bin, mirov nizane çi tîne serê mirovan. Îro çar zarokê xwe û hevjîna xwe kuştiye, sibê dikarîbû sed kesan bikuşte eger di destî wî de îmkan û sîlah hebiya. Mirov nizane. Ama ez van însana sûcbar nakim. Ez dewletê sûcbar dikim. Ez civakê sûcbar dikim. Çünkü ê ku karakter dide însanin derdor e, civak e.
perwerdeye, devlete. Yani insanekî çi qas dikare sûcdar be? Psikolojiya min ne destê min de? Psikolojiya min girêdayê derdorê ye, dê û bavê min e, xwişk û birayê min e, psikolojiya min girêdayê aboriya min e, huzûra min e, psikolojiya însan girêdayê derdorê ye. Ji ber vê yekê ez însana sûcbar nakim. Dewlet çima heye? Dewlet saziyekî berfireh he weke çatî tenê yek wezîfeyek vê dewletê heye xwedî lê hemwelatiyê xwe derkeve. Kesên ku welatiyên vê dewletê ne divê xwedî huzûr bin, aram bin. Pêdiviyê wan ê aborî, ewlekarî were cih. Dewleta ku nikare be pêdiviyên hemwelatiyê xwe yên aborî û ewlekariyê bîne cih, ji çi re dibe? Çima dewlet hebe? Dewlet tu car ne pîroz e. Serê xwe de dewletê mezin nekin. Ê herî pîroz însan e. İnsan hebe ji bo parastina însanan, ji bo ewlekariya însanan divê dewlet hebe, sazî hebe. Navê vê saziyê dikarî bikî dewlet, dikarî bikî çi dikî bikî. Ne mühim e, ne mesele ew e. Îja nav vî kesî heqeten gunên pê hat. Yani însanekî çima çar zarokê xwe bikuje û hevjîna xwe bikuje û paşê xwe bikuje? Ya çima? Sebeb çi ye? Pir bandor li min kir. Yani di nava kîjan ruhiyetê de ev kes çû pêşî aşiq bû, ji jina xwe hes kir û zewicîn, zarok çêbûn. Heyecana çêbûna zarok jiya, evîn jiya, zarok mezin kir, anî heta çend salan bir mektebê anî. Di serê xwe de pêşeroj, paşeroj fikirî, xeyal kir. Jiyanekê bi huzûr xeyal kir, ama negîştî. Çi bû sebeb ku ruhiyeta wî ser û bin bibe û hemî malbata xwe tune bike? Pir bi tesîr e. Pir bi tesîr e. Yani meriv nikare wekê nûçeyekî bixwîne û derbas be. Li Dîlokê bi navê din Entabê bavekî çar zarok û hevjîna xwe kuşt, dawî jî li jiyana xwe anî. Mezbaxor girêdayê Dîlokê ye, li wê derê kesekî bi navê Ehmed Demîr ji ber sedemekî ku hîn jî nayê zanîn. Rabû çeka xwe girt, sê keçê xwe û zarokê xwe kur layê xwe û tevê hevjîna xwe da ber guleyan kuşt. Li deverekî weke Entabê bûye tê serê kesekî malbatekî bi temamî ji holê radibe ji ber xirabûna ruhiyeta însanekî, ama bandor li me jî dike. Em li welatê Ewropayê ne. Li vê derê em ne dikarin dengê xwe tev bixin, em ne dikarin xwe ji weşanê re hazir bikin. Em psikolojiya me ser û bin dibe. Eger hûn min ji were lînk şantiye, hevalê ku bixwazin tevlî weşanê bibin, tên vê derê kerem bikin. Ama eger hûn neyê jî, ez ê ji were nûçe bixwînim. Me gotibû çi? Mezbaxorê li Dîlokê kesekî bi navê Ehmed Demîr radibe ji ber sedemekî ku hêjî nayê zanîn, çeka xwe digire, sîlaha xwe digire, sê zarokên xwe ên keç û layê xwe dide ber guleyan, jina xwe jî bi ser de dide ber guleyan, paşê jî bi aynî gulê, bi aynî sîlahê xwe dikuje û ji vê dunyayê difilitin diçin. Polîs tên cêbûyerê filan bêvan, şeş kes li wê derê jiyana xwe ji dest dane. Ehmed Demîr dibêje derûniya wî xirab bî. Derûniya wî çawa xirab nebe? Li Tirkiyeyê yek însanekî nîşanê me bidin, psikolojiya wî li ciyê xwe ye. İnsanekî hindik xwedî vîjdan li Tirkiye nikare bijî. Zemanekî di dema pêvajoya aştî a berê de ez diçûm Tirkiye dihatim, bawer bikin wextê ku meriv diçûn wan marketan, meriv li çavê însanan dernêre. Tabii wextê ku meriv ji Ewropayê diçe wê demê îmkan baştir bû, ama însanê ku anha ji Ewropayê diçin jî li Tirkiye nikarin bigirin bistînin. Ji ber ku îmkanên kirînê pir kêm bûne li Tirkiye. Yani hêza kirînê jê re dibêjin. Kêm e li Tirkiye. Yani tiştê ku bifikirin vê derê hûn tiştê ku dikirin fiyeta wî çi be li Tirkiye hema wisa ye. Ama maaşê vê derê 10 cara ji Tirkiye bilindtir e. Pir ecêb in. Ama însan hê jî dijîn. Fakat tiştek heye, ev razîbûna di nava civakê de serûbinbûna derûniya însanan
di pêşerojê de dibe sedem ku welat şekil biguherîne. Sibê du sibê Tirkiye eger perçe bibe, Kurdistan ji Tirkiye cihê bibe, milletê Tirkiye ên nijadperest jî, netewperest jî wê tu helwest nîşan nedin ji ber ku derdê wan ê cuda heye, derdê wan ê civakî heye, aborî heye. Ew ê serî ranekin, ew ê li hember perçe bûna Tirkiye nesekinin. Vî aliyê de mesele baş e. Lê aliyê însanî ve çawa tehemûlê vê rewşê dikin em nizanin. Ha, sedem hemî hikûmet e? Na. Sedem ne hikûmet e. Ew jî girêdayî dîrokê ye. Çand û kültûra milletekî a aboriyê hebe destûr nade bikeve vê rewşê. Hikûmet, millet hikûmetan hildibijêre. Hikûmetekî eger ne baş be, civak baş be, civak zana be wê hikûmetê du mehan li ser desthilatariyê nahêle. Her tişt girêdayî hebe. Tu Tayyip Erdogan û hikûmeta wî bîne dayne ser serê Almanyê ka binêrin çend hefteyan dikare li ser desthilatariyê be. Du hefte nikare ser desthilatariyê bisekine. Milletê Alman bêjin ev çi ye? Çi ye dînê hovê perçe perçe anîne danîne ser serê me? Ne zane meşe, ne zane baxfe, ne zane bikene, ne zane bixwe vexwe çi însan e we? Tiştê wisa dibe? Ev çi ne wezîr mezîrê derdora xwe kom kirine hemî cehîl û cûhele mehluqatên pir ecêb in. Tiştê wisa dibe? Merû çawa ekîbekî wisa dadîne ser serê xwe? Ji em Kurdên Bakurê Kurdistanê bifikire em mehkûmê van însanan bûne. Ya ez çawa razî bim? Yani kîjan hêz û quwet dikare min mecbûr bike dibin desthilatariya van mehluqatan de bijîn. Ji ber vê yekê em dibêjin merû perçe be, merû cuda be, merû li mala xwe ew li mala xwe. Civakek xwedî mantiqek bi vî rengî çawa dikare demokrasî bîne welatê xwe? Hîn nikare hikûmetê biguhere, çawa demokrasî bîne? Ji bo çîbûna demokrasiyê qet nebe 100 sal, 200 sal jê re mantiqek lazim e. Perwerdeyekê dûr û dirêj lazim e. Ne girêdayî biryar ye. Tu nikarî biryar bidî. Ez îro biryar dibim demokrat temam e. Tiştek wisa tinê lazim e. Her tişt lazim e. Ediyem desta vakıfın. Kaç ve kes ne hat? Ez hejil ben devame kes ne hat ye? Ha. İjar hevanno. Binêrin. Nûçeyekî din heye ji were bixwînim. Beriya ku em dest pê vê meseleya pêvajoyê aştiyê bikin, kas çima Kurd xwe nêzê meselê nakin. Çima heyecan, kelecan di nava Kurdan de tune ye. Bifikirin, di nava rojê de ji serê sibê heta niha ez çûme ketime hemî ajansên Kurdan. Ez ketime rojnameyên Kurdan û televizyonê Kurdan me temaşe kirine. Behsa vê pêvajoyê nakin. Mîna ku tune ye hesab dikin. Kes lê nanere, herkes îş û karê xwe de ye. Ya Türkiye rojhilata navîn li ber guherînê ye. Rêveberiya dewleta Tirkiye dest bi pêvajoyekê nû kiriye. Çapemeniya Tirkiye sibê heta êvarê behs dike, televizyonê Tirka sibê heta êvarê behs dikin, nîqaş dikin. Ha, nîqaşê wan çi ye? Ew mirovên ku tînin heta doh jî, heta ku pêvajo dest pê bike, ew mirovên ku danîn ser wan xerîteyên li pişt ekranê, em çawa bikevin rojava, işte Kuzey Irak, Kuzey Suriye, çawa em xilas bikin, ji ortê rakin, dawî li nizam çi bînin û navê Kurdan kiribûn terör, navê Kurdistanê kiribûn terorîstan, aynî şahs îro hatine behsa pêvajoyê dikin. Ya merû fehm nake. Ya wana çi qas bêexlaq in. Ya wana çi qas bêrûn e. Ya heta doh ew çû destê te de bû li ser xerîtê te îzah dikir merû çawa dikare artêşa xwe bişîne ser van hereman, merû çawa dikare terorîstan ji holê rake. Aynî kes îro radibin pêvajoyê aştiyê çi qas mühîm e, merû çawa dikare bi gerê xwe re li hev were. Yani aynî şexsan tînin hem ya nîqaş dikin hem ya nîqaş dikin. Ji ber vê yekê merû bawerî bi wan nayîne. Ev çi halê hûn tê dane? Yek insanekî sah nehiştine ku bikare be bi Kurdan re bikeve diyalogê. Her kesî Kurdan kirine dijmin.
Jmara nebêjin tu pir daxivî çünkü mijwara link şandiye. Werin hûn jî baxivin. Aha kanal ji we re vekiriye. Kanal ji we re vekiriye. Werin ji xwe re baxivin. Werin fikrê xwe beyan kin. Ji ber vê yekê niha min heqê ku hûn karibin min sûcdar bikin, min ew heq ji destê we girtiye. Saziya radigihîne, saziya ragihandinê sor, çeteyên Daişê dibêje li bejahiya Himûsê êrişî hêzên hikûmeta Şamê kir. Di êrişê de efserekî hêzên Şamê hat kuştin li gorî daneyên sorê ji destpêka îsal ve di şer û êrişên li bejahiya Sûriyê de bi tevahî 557 kes hatine kuştin. Ev 557 kesî hatine kuştin di nava wan de kî heye? Binêre Daişî hene, eskerên Şamê hene û sivîlên derdorê hene. Hêjmara wan. Yani di nava çend sala da me gotibû di nava 10 mehan de ew qas însan hatine kuştin. Navenda ragihandinê a Sûriye a hêzên Sûriye Demokratîk Qesê de jî bi daxuyaniyekê ragihand li Reqayê sê çeteyên şaneyên Daişê hatine girtin. Ev agahî hene. Hêzên Qesedê bi destpêka hêzên bi desteka hêzên koalîsyona navnetewî operasyonekî ewlehiyê li bajarê Reqayê li dijî şaneyekê Daişê pêkanî di encamê de sê terorîst Usame Xalid Ewde, Ali Ahmed El Şawûş ew ji Reqayê, İbrahim Muhammed Xêrhaliye ew jî ji bajarê Helebê hatine girtin. Wezîfa wan çi ye? Ji çeteyên Daişê re çek û silah temîn bikin û bibin teslîmê wan bikin. Wezîfa wan ew e. Tabii niha hatine girtin. Qismekî wan dî îtiraf dikin li xwe min Kurtî nizanim ama di operasyonê de mîqdareke teqemenî çek û silah jî hatine destesêkirin. Tam li ser wezîfa xwe bûne. Dewleta Tirkiye eger karibe Daişê ji nû ve rake ser piyan li hember hêzên koalîsyonê bide şerkirin, Qesedê meşgûl bike, hêzên koalîsyonê meşgûl bike, Daişê jî hinek hêz bide, ev ji bo fayda dewleta Tirkiye çünkü emrê xwe dirêj dike. Eger Daîş têk biçe, wê demê pîlan û projeyên Amerîkayê dikevin dewrê ku ew jî çi ye? Pîlan û projeyên Amerîkayê ew dixwazin enerjiya rojhilata navîn di ser Akdenîzê re, Derya Spî re derbasî Ewropayê bikin, jê menfaet bigirin. Ev ne li gorî faydeya Tirkiye? Tirkiye wê li dij derkeve. Tirkiye pir mezin bûye. Li rojhilata navîn yek ji dewletên herî mezin dewleta Tirkiye. Ev ne li gorî fayda wan e? Dixwazin perçe bikin. Perçekirina Tirkiye jî li gorî fayda Kurdan e. Îja tê de Kurdistan çêdibe. İja Tirkiye ji ber ku vê projê dizane hêdî dixwaze vê projê şûn ve bixîne. Daişê germ bike, hem êrişê ser Kurdan bike û bi vî şeklî herkesî meşgûl bike. Mesele ev e wekî din hevanna. Niha hûn jî binivîsînin milletê Kurd çima di vê pêvajoyê de nexwedî heyecan e. Ez nabînim. Min çapemeniya Kurd hemî serûbin kir, nabînim. Îjar ez biçim evê. Ha, ez dîro rastê vîdeoyekî hatim gelek ez ê şandim. Ji Batmanê jinekê Kurd basa êrişa hêzên dewleta Tirkiye li ser mala xwe dike. Çawa askerên Tirk hatine ketiren pidî polîsin, hêzên taybetin, cendirmenet çi ye? Ew ê behs bike. Ez niha vîdeo ji we re vedikim, em lê guhdar bikin ka çi dibêje. Çima dewleta Tirkiye ew qas ehmeq e di pêvajiyekê wisa de hem behsa nermbûnê dike, hem behsa aştiyê dike, mirov çawa dikare bi civakê re li hev were, civaka Kurd re û hem çawa destûr dide ku askerê wî babêjin ser mala însanan ew qisa aciz bikin û terora xwe li nava malê Kurdan pêk dîne. Ez binêrim. Ji kerema xwe re hewsa du sê deqîq xwe bidin vê meselê. Du sê deqîq xwe bidin meselê. Ez ana ji we re bînim. Em binêrin ka dewleta Tirkiye çima ne samîmî ye. Ez dengê xwe jî wisa vekim. Çima ne samîmî ye?
إيجا Ez vê jware bînim niha hevan da binêrin. مجي رابو دركت ما بالقوني من دركت بالقوني مگو كاف چیه چام دركت ديت جري عسكر الوابون يعني هر حال ده چوي قوته چي نظام بريسي لحدانا مگو بكاف هندر وصقير كرن مگو چیه اسكت ما هندر مگو ولاد بنايده تشتكي وانينا مگو اما قرق جو داوي الوربو مگو ارگش رابه مگو لا قيابت نسرخاني بابين سرخاني هيجا وكما دبي ما ده هكتن دبي دري بباليوز داري خستن ومجي رابوم داري فكر مگو يعني گرکی ویچ تناکه وقع انسان بیش هم داری فکر يعني هم نرا ویانش خون دوی داری نم چیزی بکش خود دسته و خلاص نبن يعني چیه داری چام فکرش خود سلاحی و دسته و ما سلاح قوی کسینه مگو خودریش که مگو اسپیره که يعني تسی حفظ لمانی تبر ولا خودریش ناکم کر نکر رابو دحفا آوه مگو خودریش ناکم و هیچ اوسا کل ما آوه تمه کرکه میشی گو ما عیب ناکی پیره که قلت عيب ناكي تدقى بوي ظلام يعني تدس بيرك كرهلتيني خروج شوافينا قو ما بحينا كتسرسري كوركيده لا ارتيش خصو بقول بعبات السريوي وعبات العرض دريش كرن ويجاب نقلانه قو ارجيش كي جايه او يكرغو ازم ويانيت نبي ودي اني جوريش قوريدور اني نفري ويجا دوس يجا كتنا سري بكل ما بحينا غربو وان خبري وها قلت از نكار بينم سر زمانه خو يعني وقت بالتربيه من جبيره مش خم مساعدنا كخلبر شعبي دايك كي وصا ونزاركي ودخن يعني وتشتكي باش لكن يعني وميرانتي لكن ونتخوازن خو اثبات كجكيره يعني بتشتشته سلاحي ودسته ودا دوله لبشتاوه وانتن بيزلم المدكن بيجا كورك بيناش خو ميبات ما افاده يبدانا كاتشكيريه يعني تشكي تاق دسته مداي توب دسته مداي بومبا دسته مداي يعني تشي كوري من برشعبي من وصل دي سرابو كان حبابه تمه وزيادة ليدان مخابرات السر كورك هما ويدرجة عرض كرن من سرچاوی دل پوزیش خود تفخیم و او کیویجی سرچاویش تقیاب افدری بو که بالون افدری بی تقیاب قی حسیوش کندو ادوسا تخمین دکم يعني ووسا مديسا مجبه در خستن نظام دیجیرا چت گوتن تهدید کرد خانقاندن چت کرد از نزانم و جانگی قیرینی او کر مکر و جاوی خصنا بی کوشی هانه هر دو پی خصنا بنویده دستیویش پاش و گریدان او کرن گو تلفن خوب ده گو دنگی خود در نخزای کرد و دسته خوابت نسر جیبی تلفن وی جیبی ویده بو و تلفن وی دسته ده گو کا شifre بدمن گو شifre خوش بیر کریه گو ام بینه بیراته دیسا آوت نه وقت نیف ساعته گو شifre بیجه مگو تلفن ایر کی سوجک ده باجی مگو صاحب نصابجی بینه با صاحبجلغه برا لبنر تنکاری وی چتتی سر مبکی تدبی حاکم تدبی صاحبجی تدبی هر چت تورده ایت گوربتا گوزالتی تنکارته یعنی تشتغل جی کورکیب که های گو شifre او گو از نزانم گو تنزانه دی ساله دا گو ببین بیراته کرنه کر کروک شifre نگو و ویل او کرن و جا آراما کرن هر داره ما بلا کرن هر چت گریان تلفن من ده فوترا مکشاندیه میجی فوترا بکی کشان بدزی هم تلسته قاوت تلفن من گو کاله گو نه اگر کو تسوجه کی دلگوری قانون تکربه تچما ترسی مادام كنت تخوازي ميرانتي خو بكي جي الباي ميرانتي خو جي بسكنه وها لي دايه جا باي ميرانتي خو جي بسكنن چما و تليفون جي مدستين رابو جابنا خريدي سر كوركي مازن خص اويتا كوركي مازن او جي بچكي ضعيفه تجربه وجي زدانينه وجا كادا تليفون كا بدا مكوشتن رابو دي مگو هاشتره رابو سير كرن سي چارجيه دي وان فوتوغرافي كورك سير كرن وجي باقش كرنو وگو مجی بچکی او کر گو ورم تجید بن اند لاش مده و بحینا پیکر سر پشتا من ای کورک جی بکل ما کتا سرد از نزانم شخوا من ویشان دا مالا خالی مگو هر زعب ترسیابو ایدن شخوا برن شخوا سرچاوی تفت خونده بون و ملی چپی او دریوی تقیابو پوزیوی خونده دا دستیوی تفت خویم بون ایدن نظام چکر بون نجش خو نشتن گابه کوارن دنگیوی دهاتا من ایجا مخواهوه تهندر بچلیت خستن بتکمالیت خستن سیحب کتوی Polisên dewleta Tirkiye li Batmanê avêtin sedmalekî tiştî ku anî serê malbatê ev e hûn bûn şahet di rewşekî wisa te rabin bawerî bi pêvajoyê bînin nikarin mîda we ranake
Wî rojê jî min vîdeoyekî di X'ê de parve kiribû, bi vî şiklî bû. Du xortên Kurd çawa hatin elêdan, çawa basa îşkenceyê dikin. Yani ji xwe êdî îcab nake mirov îspat bike ku dewleta Tirkiye êrişkar e. Yani terorîzma dewleta Tirkiye li ser Kurdistanê êdî îcab nake mirov deşifre bike. Wana hemî ji xwe tên zanîn. Niha ez hinekî li peyamê we binêrim. Heval çi dibêjin? Şeraştî silav û rêzê xwe dişîne basa Kurd û Kurdistanê dike. Sayîm Çakıcı Yekîtiya Kurdan tuneye ji ber vê yekê Kurd dikevin zorê yan jî Kurd gelekî zor e. Kazekî Gül çi dibêje? Li ser karim ez Kurdî baş nizanim. Yani li ser kar nebiye tevlî dibûyî tê fikrê xwe beyan dikir. Tu carekî tevlî bûbî sank. Et wisa tê bîra min. Ez ana hinek peyamê we parve dikim û li ser ekranê bixwînin. Paşê jî ez ê cih bidim daxuyaniyên siyasetmedarê me ê di derbarê pêvajoyê de ka ew çi difikirin. Ew jî qenaata xwe beyan dikin lê hinek wisa pir bawerî pê nayînin. Niha min ji we re bas kir ez ketim weşanên Kurdî çûm hatim min tiştekî şîroveyekî pir cuda nedît. Çünkü Kurd niha ne li ser vê meselê ne. Ama çapemeniya Tirk bas dike. Ez herim dengê Amerîka bînim. Ekran dengê Amerîka. Niha hevan no. Na ev dengê Amerîka ka min derin çi dibêje ez ji wara wisa zindî bixwînim mühîm e. 4-5 kes tê de daxifim. Eger hûn li vê derê bin ez ji wara bêjim. Niha dibêje gelo Erdogan û Baxçelî hevkariyekê bi Dem Partiyê re dixwazin yan naxwazin. Hûn vê sayfê nas dikin ji xwe. Paşê jî ez ê nivîsekî din heye zê Hatîb Dicle bu ara parve bikim. Fikra Hatîb Dicle çi ye? Pêvajoyên berê yên aştiyê çawa xerab bûn? Ji ber kîjan sedeman xerab bûn? Zana Hatîb Dicle yek ji aktorên girîng ê pêvajoyên berê ye. Hem çû İmralî hat hem de pêvajoyê de tekîliya wî bi dewletê re hebû û şahidekî girîng ê pêvajoyên berê ye û sebebê wendakirina pêvajoyên berê dibêje. Îja mirov dikare weke numune bigire di vê pêvajoyê de mirov çawa dikare tevgere. Niha ez ji wara bixwînim hevan no. Ez vê rakim baş e. Niha em pêşî cih bidin daxuyaniya Sırrı Sakık yek ji wan kesên ku destê Devlet Bahçeli girtibû parlamenterê Dem Partî Sırrı Sakık bû li meclisê. Sakık ev bu yerên hey ji dengê Amerîkayê re gotina wî wisa ye. Em vê yekî weke vekirina rêya diyalogê nikarin bibînin. Eger tiştekî wisa hebe jî ev gelekî dereng ketine. Ji bo ku bi rêya aştiyane çareser bibe me gelekî sal tekoşîn da. Em serdana Devlet Bahçeli ya koma xwe erênî dibînin, yani pozitif. Em jê dibêjin, em amade ne. Ana aktorekî siyasî û pir girîng bi rêz Abdullah Öcalan bi salan di girtîgeha İmralê de ye. Pêwîst e demil dest Öcalan were berdan, rêya diyalogê jî were vekirin. Ev yek wedît. Ez ama bu ara dixwînim, pir xweş ne em bi hev re dixwînin. Vaya dikare bibe bi şikrekî perwerde ji bo kurmancî jî em viya wisa bi hev re dixwînin. Zanyarê siyasî Emrah Gülsunar li ser rewşa bûyerên Rojhata Navîn rawestiye helwesta desthilatariyê jî di vê çarşovê de diyar kir. Nêr nexweş dengê Amerîkayê re ragand. Dibêje çi? Ez nafikirim ku ev tenê ji ber dînamîkê navxwe ye şera İran û İsraîlê
di sala Dawî de û hevsengiyên jeopolitîkiyên li Rojavayê Asyayê dibe ku bandor be. Serkeftina Trump û Seroketiya Amerîkayê de serkeftina Trump ya di Seroketiya Amerîkayê de dikare hevsengî yani mezînên li herêmê bigwarîne. Ez texmîn dikim ku Tirkiye difikire ku Kurdan li aliyê xwe bigire. Diyarê ku Tayyip Erdoğan û Devlet Bahçeli biryareke stratejîk dane. Kesekî din de axife ew jî Onur Erî me ew çi dibêje? Ez difikirim ku Birêz Bahçeli tevgereke pir wêrek kir nemaze yani taybetî dema mirov li kevneşopiya ya siyasî dinêre viya dibîne. Herem di nava hewîrdoreke agirda ye. Xerabtirîn tişt ew e ku li nava welatê me yeketî hevgirtin rabe welat perçe bibe. Ez vî camerî nas nakim. Dibêje xerabtirîn tişt ew e ku li nava welatê me yeketî rabe. Yeko yeketiya te heye ku hilweşe. Ka yeketî. Xerabtirîn tişt ew e ku welat perçe bibe. Welat biye heftê perçe. Welat nebiye welatê Kurdan. Ez vî camerî nas nakim ama dîsa jî fikrê wî Onur Erîm dengê Amerîkayê re axifiye ez didim ne meseleye. Dedît merû fikrê bî canan fikrên cuda gudar ke xweş e tişnabe. Direktörê navenda Lêkolîna Kurd Reha Rohavîoğlu jî daxife ka em binêrin ew çi dibêje. Di salên 2011 de di nava Dewletên Ereban de hin tevgere dest pê kiribûn. Tirkiye jî tedbîrekî da pêşiya xwe bi Kurdan re dest bi pêvajoyê aştiyê kiribû. Îro bûyerên Rojheta Navîn bandor li pozisyona Tirkiye dike. Erdoğan û Bahçeli jî dixwazin Kurdan bikişînin aliyê xwe. Dibe ku di siyaseta derve de tedbîr bigirin û pirsgirêkên hundirîn jî bêdeng bikin. Rohavîoğlu diyar kir ku dewlet ji bo serkeftina armanca xwe dibe ku hevdîtinekî bi Öcalan ra jî pêkanî be. Lê bi nêrîna min ev nayê wateya çareserkirina pirsgirêka Kurdiya mayîn de. Ev jî fikra wî bû. Pir kêfan mat ji vê tarzê re ez û we bi hev re dixwîne. Niha hevano ez biçim vîdyoya Hatîb Dicle heye di bernameyekî hevalê me Cahit Mervan de bibû mîvan axaftina wî balkêş bû di medya haberê de daxifî qismekî ji wî hatiye parvekirin ez ê jî bînim ji we re. Di vê naverê de ez bînim bîra we hevalê me Cahit Mervan rûpela wî ya YouTube'ê heye piştî bernameye eger hevalê me bikaribin biçin rûpela wî û bibin abone lê temaşe bikin baş dibe divê em piştgirî bidin hevûdû. Cahit Mervan rojnamevanekî xwedî tecrübe ye. Yek ji rojnamevanê herî xwedî tecrübe wekî Güney Aslan ew Cahit Mervan e jî niha ji xwe re rûpelek YouTube'ê vekiriye. Berê de hebû ama niha aktif kiriye. Vîdyoyê xwe ê taybet pir niha zêde naweşîne piranî ji bernameyê xwe ê medya haberê digire. Tabî mixabin bi Tirkiye xwezî Kurdî ba ama ez ê demên pêşî me de bikaribim bikim mîvan vê derê kêfxweş dibim ama di vê naberê de eger hûn bibin abone û rûpela wî hinekî pêş bixin û em zextê zorê lê bikin ji bo ku ew jî bikaribe weşana xwe bi Kurdî bike xweş dibe ama ne mesele ye. Êvî şîrovî wî balkêşin ez bi xwe qîmetê didim şîrovî wî. Ka em binêrin di bername wî de Hatîb Dicle çi gotiye? Hevanna. Ez herim ji we re bînim min anî niha Üç konuda dayatma yapıyorlardı. Şimdi sayacağım bu üç konu nedir? Bir, özellik ilan eden kantonların kendini feshetmesi. Bu masaya gelen şeyler de. Tabii. Yani dayatma dediğin masaya gelen dayatmalar. Evet. İkincisi
İkincisi YPG'nin Espas Özgür Suriye Jora ordusu tercüme bünyesine alınması. Niye Yani bizi bir Türkiye paramiliter Milli örgüt Kuvvetleri haline getirmek istiyor hem de tercüme cihadistlerle. Cihadistler, evet. Anlatabiliyor muyum? Üçüncüsü ne? YPG'nin Suriye'ye savaş ilan etmesi. Şimdi önderlik dedi ki bakın bizim öz savunma stratejimiz var. Bir sefer buna aykırı. Ondan sonra bize saldırmayana biz zaten saldırmayız. Eğer Suriye bize saldırırsa biz zaten kendimizi savunacağız. Onun haricinde bir de bu cihadist örgütlerle bizim ideolojik yönden vesaire mümkün değil. Biz böyle bunlara hareket edemeyiz. Kantonlarla asla ve asla feshedilemez. Şimdi böyle deyince biz de artık şeyi sezdik yani hepimiz. Vallahi bu sürecin sonuna doğru gidiyoruz gibi göründü zaten. Önderlik aslında süreci kurtarmak için işte Dolmabahçe mutabakatı denen adım attı. Mesela devlet heyetine dedi ki Vesile tam gözlerine ekri bu. 2012 yılında biliyorsunuz PYD öncülüğünde Rojava'da 3 kantonal ilan yapıldı. Bu Türk devletinin derinliklerinde beka sorunu olarak değerlendirildi. Çünkü 3 konuda dayatma yapıyorlardı. Şimdi sayacağım bu 3 konu nedir? 1. Özellik ilan eden kantonların kendini feshetmesi. Bu masaya gelen şeyler de. Tabii. Yani dayatma dediğim masaya gelen dayatmalar. Evet. İkincisi YPG'nin Özgür Suriye ordusu bünyesine alınması. Yani bizi bir paramiliter örgüt haline getirmek istiyor hem de cihadistlerle. Cihadistler, evet. Anlatabiliyor muyum? Üçüncüsü ne? YPG'nin Suriye'ye savaş ilan etmesi. Şimdi önderlik dedi ki bakın bizim öz savunma stratejimiz var. Bir sefer buna aykırı. Ondan sonra bize saldırmayana biz zaten saldırmayız. Eğer Suriye bize saldırırsa biz zaten kendimizi savunacağız. Onun haricinde bir de bu cihadist örgütlerle bizim ideolojik yönden vesaire mümkün değil. Biz böyle bunlara hareket edemeyiz. Kantonlarla asla ve asla feshedilemez. Şimdi böyle deyince biz de artık şeyi sezdik yani hepimiz. Vallahi bu süreci Ez hinek bu Kurdî ji were bahs bikim. Hevan hatî Dicle yek ji aktörên girîngê pêvajiyên çareseriyê yên berê di sala 2011 de dibêje dema ku kanton li Rojavayê Kurdistanê ava bûn ev ji bo tehdît ji bo dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye ku dest bi pêvajiyê kiribû ev yek ji xwe re weke tehdît dît û gazî Kurdan kir ku werin em jora hinek behsa mesela bikin. Hewldan Kurdan bi şiklekî bikişînin aliyê xwe bixapînin ya jî bikarbînin. Çi kirin? Stê şert danên pêşiya Kurdan. Ji bo ku ev pêvajoyê here serî û berdewam bike. Yek, sistema kantonal ku li Rojavayê Kurdistanê ava kiriye dibe hûn fes bikin. Bi temamî ji holê rabikin. Ev yek. Du dibe hûn YPG bînin tevlî hêzên Suriye azad bikin. Yani Özgür Suriye ordusu ÖSO ew divê çarçovê bu wan re tev bigerin, bu wan re hereket bikin, bibin perçeyekî wan. Ya duyem ya sêyem jî dibe YPG li hember artêşa Sûriyê dest bi şerekî çekdarî bike. Li hemberî wan şer bike. Ev her sî xal dibe danîn pêşiya Kurdan. û ji bo wan avabûna kantonên Rojavayê Kurdistanê xeta sor bû, ê ji bo me Kurdan jî dibe avabûna kantonên Rojavayê Kurdistanê xeta sor e. Ji bo me her duî jî xeta sor bû çi bû dibe me li hev nekir. Ama dibe Rêzdar Öcalan çi kir ji bo ku pêvajoyê hinekî pêş bixe, pêvajoy xira nebe, anî ew şertên 10 şertên esasî yên Dolmabahçe nivîsand, amade kir û şand civînê. Û civînê de wextê ku ew şert di Dolmabahçe'de hate xwendin, Tayyip Erdoğan derket, got ev çi tiyatro ye, ev çi şano ye, ez vê rezaletê nas nakim, ez mase nas nakim û ez terorîsta muhatab nagirim, pirsgirêka Kurd li Tirkiye tune ye, filan û bêvan, her tiştî serûbin kir. Paşê jî ji xwe tê bîra we kuştina du eskerên li serê kaniyê kir hincet û bi balafiran êriş kir ser Kurdan, êdî ji wê rojê ve pêvajo mêvajo nema. Heta îro hat. İje îro dewletekî yani ji hikûmetekî û ketiye nava hereketekî ew xasa bi exlaq
îro çawa radibêje kawerin em ji nûva dîsa tiştekî bikin. Ji ber vê yekî Kurd xwe nadin berê. Kurd xwe nadin berê. Hinek xwe dûr digirin. Niha hêz û quwet destê Kurdan de heye. Ew hêza YPG ku dewleta Tirkiye dixwast bixe tevlî USO bike, niha mezin biye, qesede çêbiye, berfireh biye, biye artêşekî 100,000 mirovên çekdar ên qesedê hene û sîstemekî eskerî dest pê kiriye li Rojavayê Kurdistanê. Statüya wê dî qeda navnetê wê de wê were naskirin. Yani dewleta Tirkiye di vî aliyê de têk çû. Êrişên dewleta Tirkiye bi kêr nayê. Niha ji hewa ve eger nebe artêşa Tirkiye jî nikare li hember Rojavayê Kurdistanê bi ser bikeve. Li Efrînê me dît 58 rojan têkoşînekî pir dijwar hebû. Bi hezaran çeteyên wî, artêşa wî, tank û topan hatin. 58 roja da berxwedanekî pir mezin çêbû. Dîsa jî balafirê wan nebana dîsa jî nikarin biketin Efrînê. Ew jî Efrîn ji qas ji Rojavayê Kurdistanê dûr e. Yani şert û mercên birina lojîstîk, çek û sîlah zehmet e. Ji qada navnetî wî alîkariyekî pir ciddî tune bû. Amerîka xwe vekişandibû. Hem Amerika, hem Almanya, hem Rusya piştgirî didan dewleta Tirkiye. Hem jalî istihbaratî ve hem jalî çekdarî ve. Almanya tank dida dewleta Tirkiye. Tirkiye bi tankên Alman ket Efrînê. Velhasıl îrade hêz û quweta Kurdan edî heye li ser masê bihêzin û bi tu awayî divê mirov tavîz nede dewleta Tirkiye. Niha pozisyonekî saxlem di destê Kurdan de ye. Ja me xwest em ji we jî bibîsin ê mala we ava hûn jî natin. Ji bo wî ez ê peyamê we bixwînim. Ez ê vêya rakim. İje hevanna binêrin. Ez wextê dibim hem min ev mîmîka xwe ji hevekî girtî, ji hevalekî girtiye. Ka çi nivîsî? Hevanna. Ez hinekî nivîsî we bixwînim paşê jî binêrim eger min tiştekî ji bîr kiriye. Ez ê deqeda wî jî binêrim. Ama heyf e. Mesela me şansek li holê ye. Heval dikarin werin tevlî bin. Aha ez car dijwar e bişînim. Ez car dijwar e link bişînim. Hûn pê li vê linkê kin, hûn dikarin werin bibin abone. Min link şand jêr. Tamam. Yek ji me re dinivîsîne, vana jî şêwirmendê min in. Dibê wextê tu ekranê disekirî, dibê ser ekranê bêdeng nemîne. Ez ser ekranê çima bêdeng nemînim? Me meşxure sohbet dikim. Me di sohbetê de mirov mecbûr e daîma biaxife. Na, mirov li gor dilê xwe de mirov li gor dilê xwe dikare biaxife. Niha hevanno. Yani rewşa ku Tirkiye ketiye heqata zehmet e. Ez zêde behs nekim, dojî me behs kiribû. Bi taybetî hevalên Bakurê Kurdistanê yan jî ê ku li Tirkiye dijîn eger karibin tevlî me bibin rewşa xwe ji me re beyan bikin li Tirkiye di kîjan rewşê de ne baştir dibe. Ama îro saeta me derbas bû. Îro jî we şansê xwewenda kir û nehatin tevlî nebûn. Gelek zû eşkere kir. Xwezî des Atarxanî tu çi dibêjî? Hatî bije gelekî zû eşkere kir. Xwezî deh salekî dijî bisekîniya. Na gelek tiştê dijî eşkere kiribû de rast dibêjî. Mirov germagermî tişta bibêje baştir e. Baş e hevanna. Ez xatir ji we dixwazim
Ez hema bi destûra ve deqê dawî jî binêrim û paşê jî ez xatir ji we bixwazim. Niha li Başûrê Kurdistanê hilbijartin hene ev dewam dike. Niha di navbera yenekî û pedekê de wisa reqabetekî pir ciddî heye. Kan binêrin. Niha Wahab Coşkun da axife ya rastî ez binêrim ka Wahab Coşkun çi dibêje ew jî kesekî balkêş e di pêvajoyên berê de weke çavdêr rol girtibû. Ez binêrim Wahab Coşkun nas dikin ew li Bakurê Kurdistanê ye li Diyarbekirê akademisyen e. Ez hinek cih bidim fikra wî û paşê jî ez binêrim ka çi dibêje. Maşallah dekak hevalê me li Amedê pêra röportajekî çêkiriye ez binêrim ka çi dibêje eger nebêje ez sibê jî dikarim bu ara parve bikim. Dibêje di pêvajoya nû de aktorê Sereke Öcalan e. Binêrim. Ev hevanno. Maşallah dekak û Wahab Coşkun li Amedê maşallah pêra hevdîtin pêkaniye. Ez ê vîdeoyê vê nekim. Ez ê binêrim ka nivîsê de çi heye. Yek jandamê Komîsyona Aqilmendan a Pêvajoya Aştî û Çareseriyê Doktor Doçent Wahab Coşkun diyar kir ku şert û mercên navxwe û derve pêvajoyeke nû ya aştiyê li ser Tirkiye ferd dike. Coşkun balkişan ser helwesta MHP û CHP ji vê pêvajoya berê guncawtir e. Ev yek û îhtîmala çareserkirinekî mayînde bihêztir bike. Acêb tişta dibêje. Di vê pêvajoya nû de divê aktor gelek bin. Yek ji aktorên sereke jî Abdullah Öcalan be divê. Hendekarê zanîngeha Dicleyê Doktor Doçent Wahab Coşkun serê xwe bi çareserkirina pirsgirêka Kurd re değişîne. Heta niha jî li ser çareserkirina vê pirsê sê pirtûk nivîsandine. Di sala 2013 de dema pêvajoya aştî û çareseriyê li Tirkiye di navbera hikûmet û PYK de dest pê kir. Ev yek endamê Komîsyona Aqilmenda bû. Kaz binêrim wekî din çi dibêje. Piştiya xaftina Erdoğan serokê giştiyê MHP çûbû nana va röportajekî berfirê heye. Pirsên maşallah dekak hene û bersiva wî heye. Tabî di rûdawê de hatiye weşandin. Ez ê paşê bu ara parve bikim. Ama ez bawar dikim ew jî dibêje divê mirov pir nekeve nava heyecanê. Ka di derheqê Abdullah Öcalan da çi dibêje? Eger pêvajoyekê dest pê bike dibêje maşallah jê dipirse aktorên vê pêvajoyê wê kî bin? Öcalan, Qendîl, Dem Partî yan jî gelo tev bi hev re wê aktor bin yan bê wan wê bê weşandin. Bê wan meşandin dibêje. Wahab Coşkun wisa bersiv dide. Bê wan nikarin bimeşînin. Eger hûn bixwazin çekan ji holê rakin çek di destê kê debin gerek hûn bi wan re müzakere bikin. Divê hûn bi wan re bidin bistînin. Ji ber vê yekê PKK jî Öcalan jî wê divê pêvajoyê de cihê bigirin. Ji xwe îşaret hene. Dewlet dixwaze vê pêvajoyê piranî li ser Öcalan bimeşîne. Ji ber vê yekê jî Öcalan wê wekî aktorekî li vir cihê xwe bigire. PKK jî wê cihê xwe di vê pêvajoyê de bigire. Çimkî Öcalan her çiqa serokê PKK be jî Öcalan di rêveberiya PKK de cih nagire. Rêveberiya PKK cuda ye. Gerek rêveberiya PKK jî ji bo vê pêvajoyê bê qanîkirin, îqna kirin. Ji ber vê yekî hem Öcalan hem PKK wê di vê pêvajoyê de divê cihê xwe bigirin. Li aliyê din partiya Dem Partî ew ê li vê derê cihê xwe bigire. Eger hûn bixwazin pêvajoyekî bimeşînin ev pêvajo wê li ser hukûqê bimeşe. Hukûq li ku bimeşe? Elbet wê li parlamentoyê bimeşe. Li parlamentoyê jî Dem Partî heye. Gerek ew jî de cihê xwe bigire. Di pêvajoyên berê de jî tim pirsa muxatab dihatin kirin. Min ew çax jî digot. Divê muxatab ji yekî zêdetir bin. Muxatab çiqas zêde bin, kar ew qas hêsan dibe. Zêdebûna muxataban ne mesele ye, ne pirsgirêk e.
berovaji ve derfeteki baş derbixevle. Hem daliye siyasi de hem jî daliye hukuki de derfeteki ve derbixevle. Ew qas bese ya. Ez ê röportaja Camer hemî nexwînim. Nana baş e. Ewsa baş e. Vê arê de maşallah dekak rojnamevanekî serkeft dike li Amedê karekî pir hêja dike heqeten. Silav rêz ji wara bi xatirê we bi hêviya rojên xweş û azad çi dikim bikim bila bide û be. Ez hêvî dikim şerê ku milletê Kurd di nav da ye bi dawî bibe, li rojeta navîn aramî çê bibe. Ez hêvî dikim ku dewleta Tirkiye were ser hemdê xwe baqil bibe û hişê xwe bîne serê xwe bi Kurdan re li hev bike. Kurd çi dixwazin li gorî daxwazên Kurdan tev bigere. Kurd eger amade bin bi milletê Tirk re bi hev re bi eynî heqî di eynî wek hev şertan de bijîn bila mîna Kurdan be eger Kurd bixwazin cihê bibin welatekî bi serê xwe ava bikin Türkiye divê rêz û hurmet bigire ji vê daxwaza Kurdan re. Kurd çawa dixwazin divê mîna wan be çünkü pir mağdur bûn. Milletê ku bi Filîstîniyan re herî zêde li rojeta navîn mağdûrin Kurdin. Yek ji çar aktörên serekeyê rojeta navîn in. Binêrin Ereb hene, Tirk hene, Fars hene û paşê jî Kurd hene. Li rojeta navîn ji çar stûnan stûnekî serekê ye. De bi xatirê we.